Dixwazin kî aşitîke xweş çê bibe, Rojava jî xelas bibe. Çimkî Rojava baxliyê vê dera ye. Gava Rojava bi ser keve em ê jî vê pêvajoya me jî ê bi ser keve. Înşallah sona me bi xêr e. Yanî umûda me û hêviya me ew e. Em dixwazin ku yanî tişkî çê bibe em tev bi hev re xelas bibin. Bira destê xwe ji Rojava kaş kin. Kîjan dewleta qirêja ke marî ketiye bira destê xwe jê kaş ke. Bira Rojava rehet berde. Rojava ax û xweliya wan e. Eva ti kesî nine. Em îdî naxwazin însanê me şehîd bikevin. Em naxwazin zarokên me şehîd bikevin. Fersim sê heb zarokên min şehîd ketine. Ez naxwazim ê ti kesî şehîd bikevin. Min cinazê wan nediye. Ez naxwazim ku ti dayik wê êşa min bikişîne. Em vî dixwazin. Bira dewleta Tirk jî bira destê xwe Yanî ji pişt çeta bira berde. Çete zatan ji xwe te eleqa wa însanetiyê bi mirvatiyê bi însanetiyê tinînin û xwîna Kurda dixwin ser navê bisilmanetiyê. Di silmanetiyê de tiştek wisa tune. Ez bona Rojava ji vê heta Rojava Kobaniyê silav û rêzê xwe ji wan dayikê mîna şêra re dibêjim. Wan dayikê ku sîleh avêtine milê xwe, kobaniya xwe parêzin, sebiyê xwe diparêzin. Wan sebiyê ku li kuça li ber agir xwe germ dikin, em li wan mêze dikin cîgera me tê xwarê. Xwedê Teala înşallah barişekî xêrê bîne, Xwedê deriyê xêrê veke. Em barişa xêrê dixwazin. Em destê xwe ji bo barişê dirêjê wan dikin, ew destê xwe ji bona şer dirêjê me dikin. Em dibên bira şer tune be. Bira ne sebiyê wan bimire, bira ne sebiyê me bimire. Înşallah ê Kobanî jî bi ser keve, ê Rojava jî bi ser keve. Em ê te bi ser kevin. Înşallah roj roja me ye.